Reformasyon navê perçekirinekê nav kristyaniyê de ye, ya di salên 1500 de. Ev wateyekî mezin daj bo dayran li Norwêc. Reformasyon navê perçekirinekê nav kristyaniyê de ya di salên 1500 de ye. Reformasyon tê wateyê guhertinê ye ew hemû li Ewropa ya navîn dest pê kir. Keşeyekî Almanî Martin Luther bawer dikir ku rizgarî bi tenê bi baweriya tê. Wî got divê her kes berpirsyarê bigire bo baweriya xwe û xwendina Încîlê. Papa nabe xwe tevlî bike bawerî têkiliyekî di navbera Xwedê û kesan de ye. Protesto ya wî wek rexneya ya bazirganiya firotinê dest pê kir. Xelkê peredidana dêrê da got dema li cihê parqijkirinê kort bikin. Û da gozu her ne bihişte. Luther Încîl wergeranda Almanî, piştre wergeranda Danmarkî, Swêdî û Englîzî. Niha hî bêtir dikarin nivîsên Încîlê şlove bikin. Çapkirina pirtûkan hişt ku Încîl bi gelek kopyan da were çapkirin. Di sala 1520-an de Luther dibe ku mirovê herî navdariyê Ewropayê bû. Gelek serokên dêran nû ava kirin li ser fikrên Luther. Bi xwe wek mîna serokê dêra dewletê. Reformasyon bû sedema şerên ewlî li Ewropayê. Ji bo katolîkan ev kirîse bû. Norwêcî katolîk bû, lê li Norwêc serokên mitranê serlêdan çêkirin. Ew serokê katolîkan bû, wî re elîta norwêcan hebû. Lê artêşa Danmark ew rawistandin. Padîşahê Danmark biryar da ku Norwêc divê Lûtûryan be. Û her demjalê Danmarkê were hukm kirin. Û wisa bû heta sala 1814. Berî reformê dêrxwediyê nîvê erdê û milk bû. Ev bû ya padîşah piştî reformasyonê û rengê dêrê cuda bû. Norwêc bû dewletek hişk ya Lûtûryan. Kilîsê gel ceza dikir bû sondxwarinê ve xwarinê û eleqeya cinsî ya berî zewacê. Cezakirin cemaet bû ve cemaetê meriv nedihate xilaskirin. Baweriya gel di şevekê de nedihate guhertin. Gel bi dizî diparêstin. Tevî goyên katolîk davêt ne dervî welêt hîn kes katolîk man. Îro dêr nepirtûnde meriv dikare Încîlê bi xwe şirove bike, meriv dikare li gorî civaka xwe li hev bîne. Hem kahîn û hem mirovên adî. Îro jin dikarin bibine metran û kesên homofîl dikarin li dêran de bizewicin.